Emine Emine, nazdar şirine. Emine Emine, nazdar şirine. Mecnate rengine, rükete zerine. İro tişbim durket yari çavim tenabine. İro tişbim durket yari çavim tenabine. Emine Emine, nazlar şirine. İro tişbim durket yari çavim tenabine. Emine Emine, nazdar şirine. İro tişbim durket yari çavim tenabine. Meyze kelvi hali, dinelvi ali. Meyze kelvi hali, min date suzek jidil. Nebitüne yari, min date suzek jidil. Nebitüne yari. Verecemen rune yâre, dipna teşirine. Verecemen rune yâre, dipna teşirine. Emine Eminem, nazdar şiirine. İro tüşmin durket yâri çavin tenabinem. Emine Eminem, nazdar şiirinem. İro tüşmin durket yâri çavin tenabinem. Bekesu hevalem, belengazu jarem. Bekesu hevalem, belengazu jarem. Bekaru be malem, çirkin karem. Verecemen rune yâre, ditna teşeyrine. Verecemen rune yâre, ditna teşeyrine. Emine Eminem, nazdar şiirine. İro tişmin durket yâre çavim tenabine. Çare ser xwehline, çavê reş negirîne. Yarê ser xwe hilîne, çavê reş negirîne. Mişter gotî carê, evîna te şêrîne. Were destêm bigre yarê, dilêm bikevîne. Were destêm bigre carê, dilêm bikevîne. Emîne, Emîne, nazdar şêrîne. Îro tu ji min dûr ket yarê, çavê te nabîne. Emîne, Emîne, nazdar şêrîne. Îro tu ji min dûr ket yarê, çavê te nabîne. Êvareke xweş û geş guhdar û bînerên nêzgeha Bûyer FM xelekek nû ji bernameya we bernameya Hunervîn ji ber bûyereke nexweş derbas bû îro mêvanê me nikarîbû li vê dekê amade biba lê me nexwest em we bê şevêrk bihêlin mêvanê xeleka me îro endamê êzgeha saziya Bûyer FM em ê îro xeleka xwe pev re derbas bikin, pev re bikî pêşkêş bikin. Hinek wext û em tên li bendî me bin. Min nezanî, min nezanî, min nezanî, min nezanî te bo hinde hez min kir. Çavê xwe li min neqîne, pirça xwe li min hejîne. Çavê xwe li min neqîne, pirça xwe li min hejîne. Yekî ji min çitir bibîne, çavê xwe li min neqîne. Yekî ji min çitir bibîne, çavê xwe li min neqîne. Min nezanî, min de hez min kir. Min nezanî, min nezanî te bo çi terka min kir. Min nezanî, min nezanî te bo hinde hez min kir. Min nezanî, min nezanî te bo çi terka min kir. Te bo ev dile kul. Û bînerên delal em dîsa vegeriyan bernameya xwe û em bi xêratina hunermendê hêja û delal û hevkarê xwe Îmad Xelef bikin. Îmad şeva te xweş be, piştî silavê em li stranekê ji we guhdarî bikin. Şeva te jî xweş be Îbo can, şeva temaşevan û guhdarên radyoya Bûyerê FM jî xweş be. Ji xwe kêfxweş im îro bi hevkarê xwe re û hevalê xwe re di dezgeha xwe de ez nabim yanî em nabên mêvan. Ji xwe min di xizmeta guhdara de ne. Hat me xwestin ku em karibin hazir bibin di xeleka bernameya xwe yî hunervîn de, em karibin ji guhdar û temaşevanên û şopînerên radyoya Bûyerê FM em gurzek stran em diyarî wa bikin. Ji xwe min hazir im kêfxweş im îro ez bi te re kar Belê Îmad ji xwe ez jî gelekî kêfxweş im îro tu mir hazir bûyê û îro ji xwe ez û hunermend Îmad Xelef îro me yê şevêrkeke xweş pev re derbas bikin. Gurzek ji strana em ê pêşkêşî we bikin. Îmad em herin stranekê ji te guhdarî bikin. Em ê stranekê Kam çi guhdarî bikin Îmad? Em ê ji berhemên hunermend Seîd Yûsif tiştekî kêm peyda ku kesî nebîsibe dixwazin nekî ji wan bêje em ê strana dilê bêjin. Ji xwe spasîk ji bo Maestro Elî Can jî îro bi me re ye. Hevalê me ye û hem jî endamê bernameyê ye, endamê Êzgeha Bûyerê FM e. Belê kerem bikin. Wey dilê dilê lê dilê xwîn şêrînê Gul da gulê ta ku min bîrê bînê Dilê dilê ta ku min bîrê bînê Hey dilê dilê lê dilê xwîn şêrînê Gul da gulê ta ku min bîrê bînê Dilê dilê ta ku min bîrê bînê. Hey dilê dilê te dikim nava dil de Qurnefilê wa çava bo min kil de Dilê dilê wa çava bo min kil de Dilê dilê te dikim nava dil de Qurnefilê wa çava bo min kil de Dilê dilê wa çava bo min kil de. Wey dilê dilê wey evîna ewilî Çavikilê dernakeve ji vî dilî Dilê dilê dernakeve ji vî dilî Dilê dilê wey evîna ewilî Çavikilê dernakeve ji vî dilî Dilê dilê dernakeve ji vî dilî. Wey dilê dilê te nadim malê dinê Gur ser milê dernakevî ji vî dilî Dilê dilê tu naçe ji bîra minî Wey dilê dilê xwîn şîrîna ewilî Min da gulê ta ku min bîrê bînê Dilê dilê ta ku min bîrê bînê Wey dilê dilê lê dilê xwîn şîrînê Gul da gulê ta ku min bîrê bînê Dilê dilê ta ku min bîrê bînê. Spas. Ey gelek spas, gelek spas. Bavê Rogeşa delal. Gelek spas ji bo te jî Rehma Îbo can. Xwedê lê bi bi rastî stranîna yanî yanî gava ka tên gotin bi rastî wilo dem yanî wa demê berê tî Rojên xweş tî bîra me berê rast. Zemen cemîl wek dibêjin. Akîd Erê, bi rast e. rastî. Bavê Rogeş gelek spas ji bo vê stranê. Spas bo te jî Hunermend Îbo can. Îmad Xelef em ê hinek komênta bixwînin, Belê, kerem hinek bikin. komênt ji xwe. Silavê me ji çi kesê ku komênt şandibin jî silav ji bo wan. Silavê me û hunermend Îmad Xelef bo we hene. Helbet. Cîhan Xelîl, ser sera û ser çava. Ebû Rodî Resûl, dest û hestê te sax bin, gelek spas bavê Rodiyê delal. Hewser Hesen, gurzeke gul şandiye hunermend Îmad Ciwan. Ciwan Cuma Elmele gelek spas Bedre Es'ed, Bedran Es'ed Minewwer Muellim Îbrahîm. Fexreddîn Ebû Muhammed Mesel xêr. Ebdo Ebdî Rodî Resûl. Bavê Rodî Resûl. Bavê Rodî. E, bavê Rodî. Silav ji bo wî jî. Biborin. Ehla Îbocan hazî l-ogniyê gennaha Ciwan Haco belê. Rast e. Hunermend Ciwan Haco gotiye li gor Qamişlo ev ayat 87 78 de Îmad. Ew hazir bo wî dîtî rast e. Belê. Ji xwe endamê komekê bo jî rast e. Belê rast e. Cûdî Xorşîd ser sera û ser çava Fewaz Îsmaîl Yis'ed Mesakum Cûdî Xorşîd Silav û rêz ji bo we teva. Silavên me teva jî ji ser hene. Em Ayaz hunermend Smaîl Yûsif. Em Ayaz rewatek dam nabd qelbek fenan Îbo Can gelek spas diya Ayaz xwişka min ê delal. Ebû Rodî Resûl mebrûk xitbê xitbit ibnek. Kabêjkêr pîrozbahî şandî. Rast e. Cîhan Xelîl Yis'ed mesakum û qelbek bi xêr hatî. Gelek spas. Firyal Şêx Îmad ez ê hinekî Berê ez ê komenta ez ê bidim te hinek hinekî ez ê jî alî te bikim. Te hevkarê min e. Dayî ser serê Te hevkarê min e tê Silav ji bo her kesî. Dayî saet xweş. Tev dê ê go hinekî helbestvan Ebselam Fato êvara te jî bi xêr bike kê Delal Bawer Can. Hunermend Şadî Tildarî ji vir heta Tildarî heta Dêrikê gundewarê Dêrikê jî silav ji bo te bavê Behrem û silav ji bo te jî gelek spas ji bo vê nameya te Mihemed Xelef Kurma Memînî Delalî jî ji bo te jî gelek silav ji bo çi kesên em ê Fewziya jî her meha kesên ku name şandin em ê wan bixwînin ez û Îbo me alî hev bikin herê. Kesî bê ew ê Cîhan Xelîl jî ehla û sehla newert birayê Îmad Xelef gelekî spas. Birayê Îbo Can gelek spas jî ser sera û ser çava. Em ê hinekî rê bidin komênta û hinekî Belê em ê strana alî hevdu bikin. Xidmeta wa dane. Em ê alî hevdu bikin. Erê. Belê bavê Rogeş hunermend Îmad Xelef em ê hinekî ji guhdar û bîneran rê hinekî li ser derxistina stranê û Em ê biaxivin piştî van salê borî. Belê. Yanî ez dixwazim roj pirsa te yanî ez nas bikim min û gelo ev berhemên va salên dawî çawa ne Belê. nerînekê yanî. Em hinekî ser wa biaxivin. Belê. Bi rastî Îbo can yanî çawa yî em bêjin çi qunaxa ku insan tê derbas dibe çi merhelak heye ji xwe stran û her tişt pê bandor dibî yanî. Tesîrê lê Aha, niha rewşa gem tê dijîn hinekî em bêjin wilo xerîbî heye, şoreşik derbas bû li ser û krîzak ser welatê me derbas bû, hinekî berhem kêm bûn, hin gelek jê derketin ji derve, hinekî ji hunerê dûr bûn, hat ser me ferzkirin yanî Hinekî hat demkî xwestin bûn. erê hinek jê jî hat xwestin hunera şoreşê yanî wek şoreşek bûna. Fe wê bêguman herî wê stranê ê beşê şoreşê wê bêtir bin yanî miro pê bandor dibi yanî ez vê dibêjim hunera evînî biçekî yanî bêjin wê hinekî qels dibe ji xwe qels dibe. Belê. Car caran kesin hunermend hene ê ku hinekî ca îmkanê wan hene li derve karin Şa tomar bikin û berhema çêkin ew ca tiştekî din e. Em ê hêdî hêdî ji xwe nîqaşa me wê firetir bibî jî. Em naxwazin rê gelekî wilo Belê em naxwazin gelekî pirsa bikin bes yanî ji xeysî mero pirsa jî bikin mero strana jî. Em hazir in ji strana jî. Hunermend Îmad em dibînin yanî ev stran in wek dibê demkî. Em dibînin va stran in tên gotin em çava dibînin û ser tilîkan jî tên hejmartin. Demkî ne yanî ew sedemayê çi ye? Ê wellahî çawa yanî ji ber çawa yî. Yanî. Yanî di şahiya tê gotin Arê. gelekî gelekî şahiya tê Di gotin. nerîna min de çi golo zû vê ket wê zû vemire jî. Em yanî naxwazin û teşbîhna bidenê dê tiştekî ku zû vê kev û zû ruhniyê bide û zû xelk behsê bikin û bê gotin tedawil bibe. Yani ez bawer im wilo tehma wê namînin. Em nihana te dît dibêjin di esr sur'a de yî. Teknolojiya û lez û bez yanî jiyana me gişk bûyî lez û bez. Ew jî wilo bû yanî. Esr sur'a wek bi erebî em Tu dibîne heta kes nema ew alboma çêdikibi 16 stran û bi 10 stran û 8 stran. Baş e kes nema alboma çêdikir. Em ê ji bo wê yekê ev jî pêvgirêdayî çi dihêle ku stran serkeftî bi. Ê wela strana serkeftî Îbo can ev pirsek gelkî Ya ne ew jî pêvgirêdayî. Berê helbet. Pêvgirêdayî. Çawa bêjim ji birê xwe re. Stran wek avahîkê, wek malekê li ser gelek stûna ave dibe. Yanî em bêjin niha bê helbesta xweş nabe, helbest e, awaz e, dengê xweş e, Dengê xweş. Tewzî belavkirina muzîkê, tomarkirin li cîkî paqij be. Yanî ev gêş bandora xwe dilîzin û ca tiştin din jî yanî yanî sereke hene û tiştin din jî em bêjin di qunaxa duyemî de yanî bêjin stranek xweş bi vav ev şert û mercê han pêk anî di demekê ne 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 guncaw ne demekî ne munasib de daket ji xwe wê encam bi xwe Yanî tu dibêje tu dibêje stran divê dengekî xweş, awazek xweş, helbestek xweş, helbestek xweş û di dema demek demek munasib demek munasib guncaw di wextê wê de bî yanî. De ka bavê Rogeş em çi ji te guhdarî bikin stranekê di em ê stranekê di îro îro mer hazir bûye em di xizmeta ez te îro strana bêjim. Em ê bi hev re bêjin helbet. Ê nizam ka te divê tu bêje ez bêjim tu. Na strana ez ê ez derfetê bidim te. Ê tişt nabe. Em hero distrê. De baş e. Me hewl da Îbo can îro wilo em dixwazin çawa wilo tu stranê yani stranê ku nehatibin gotin nebîstîbin Hinekî demên berê. Hatine ji bîr kirin. A, em dixwazin hinekî wan bêjin yani wilo em dixwast îro em ê strana ji Gelekî xweş. Berhemên hunermend Nezîr Mihemed an jî Nezîr Yûsif. Kam binerm bê. Xelkê bajarê Qamişlo bû kesekî wilo mafê xwe nestand bi rastî. Zû çû ber dilovaniya xwe û berhemên xweş bûn. Yani ger bê bîra û salên notî wan di wilo di doblaja kasêta di stranên wî hebûn. Em ê yek ji wan stranên ê ku di wan sala dihatin gotin bi navê Bûka me. Ez û Elî em ê ji wan bêjin. Fermo kam binerim bê çi pêşkêşî me bike. Bûka me, bûka me, dest û tillî bihêne. Bûka me, bûka me, gustîlk û bazine. Bûka me, bûka me, zana û pirhê caye. Bûka me, bûka me, welat wek wê tune. Bûka me, bûka me, dest û tillî bihêne. Bûka me, bûka me, gustîlk û bazine. Bûka me, bûka me, zana û pirhê caye. Bûka me, bûka me, welat wek wê tune. Bûka me, bûka me, xwendevana welat. Bûka me, bûka me, şîretkar û xebat. Bûka me, bûka me, xwendevana welat. Bûka me, bûka me, şîretkar û xebat. Bûka me, bûka me, weke rojê hêlat. Bûka me, bûka me, kêm weke wê hene. Me bûka me sozdara wî bextî bûka me bûka me xatûna li ser textî bûka me bûka me diyarîke bi nextî bûka me bûka me şahî û dawet birine bûka me bûka me sozdara wî bextî bûka me bûka me xatûna li ser textî bûka me bûka me diyarîke bi nextî bûka me bûka me şahî û dawet birine. Gelek spas dengê te li dinê be. Spasî bo can dest xweş be. Belê ev strana berê ji bo ku zavar dihat gotin. Belê rast e. Wextêk destpêka dihatin. Hetanî wilo di kasêta jî dihat dublajkirin te dî wilo stran davêtin ser Bekirê ên bêjin. Wextê wilo dikirin Di destpêka bûk û zave dihatin gotin bi rastî me xwest wilo yanî vî hunermendê xwedî ket Wilo stranî xweş û berhemî xweş bûn ge em wîn îro bînin li ser maseya û ser membera bûyer kes wilo heqê xwe mafê xwe bistîn. Wilo ev armanca min ji vê bû yanî. Belê rast. Baş e hunermend Îmad Xelef. Em ê hinekî behsa nûjeniya stranê folklorî bikin. Gelo tu çawa dişopîni? Bi rastî wek mijar yanî rastî pirsê te îro gelkî gelkî xweş in îbo nizanim ya. Ez nizanim min pirsên ji te re hazir kirine Îmad. Walla pirsê te gelkî xweş in. Min got ka ez ê ez ê va pirsa ji Îmad bikim. Ji xwe ez ne wek rexnevan im yanî. Her bijî îbo her bijî. Wallahî em ne rexnevan in lê çi nerîna yanî wek nerîn em dixwazin bêjin yanî bê ku yek wilo bê yanî em bêjin bê quretî yanî tiştekî wilo Mantiqî em bêjin cihê xwe de be. Niha wek mijar nûjenkirina stranê baş. Yani kesek hunermendek bê dengî xweş be û li stranek folklor biger bixebite rajê dê û yanî ji nû ve vejîne baş e. Lê îca li vir çi heye mixabin yanî em dibînin ku hinek hunermendên jê hene yanî ya Şermik gotinik jê tê şaş bê gotin. Yani tu divê zanebûn jêr divê. Zanebûn jêr divê, dê zanebe ew stran qalbê te yî, leyaqê te yî, dikar bi mafê bidê tê. Amûrenin cê hinik jê şê nabin tê de. Tê de bin. Yani gelek yani mijara wêna em fire bikin gelekî fire yî. Lê yani em wilo zelalî bêjin hinekî wilo kurd. Yani stran Strana fiklor kêm kêm ji van berhemê salên dawî de wek fikre ez bêjim baş e. Ez bêjim baş e. Lê nerîn Nerîna min di nohnek îlo kêmasî tê de heye. Belê. Ca nizam raya te çi tu dibê çi. Xwedî ez jî dibînim hinek stran Îmad. Ez carna dibînim ser ragihandinê. Ez dibînim gelek stran kêmasiya ji alî mesela deng hinek jê hinek dengê wan nakeve. Belê. Yanî tiştekî baş gava nûjen nûjen dike. Bes ema yanî nûjenkirina stranên folklorî wek dibêje zanebûn jêr divê. Zanebûn jêr divê. Û amûreya taybet ya wêna yanî yanî wê xweştir dike, fesal dike, bêtir fesala wê xweştir Ez karim vê jî bêjim Îbo can, çawa ji bo yanî ez stranê car caran ji kirasê wê derdixînim. Bê ku em kesekî bi nav bikin, hunermendek kurd e, belkî Şamê rûniştî ye. Heta fonetîk em bêjin bi zimanê musîkî yanî mexaric el hurûf yanî heqê wê stranê nadê dê. Dihise ku ev Hunermendê di serê ne kurd e. Ji bilî ku ritma wê tê guhertin. Ji bilî ku îcar yenî reng û qalib û kirasê wê stranê tê guhertin. Ana ku ji rihê wê dernexîne, ji wê qalibê wê û ji wî kirasê wê dernexî tişt nabe. Bera te hey kir, te rast kir, te sax kir ev hunermendê ku dibêje û strana ku windayî bû baş saeta te xweş. Lê pirsgirêk di ku de yê? Yanî bi rastî Ji kirasê xwe derdikevin stran. Yanî ritma wî çepê rast dikin. Meqama wê na beyatê dikin xerbî. Yanî tiştekî şaş tê dibe. Nerîna xwe ez dibêjim. Min got jî ez nerexine van. Lê mixabin tiştekî ne baş ev dibe. Gelek spas. Gelek spas ji bo nerîna te jî. Savi bo savi spas. Em çawa bikin? Tê strankê bêje ez bêjim. Walla ez xwazim tu bêje. Guhdar bin da te ne. Îca heta tu jî hazir bin komên ji bo ev ê ez ê alî te bikim çekî barê te sivik bikim îbo îro. Xwaz dixwazim bi xwe da alî ji bo tu komenta bixwînî. Baş e hinekî tu tu karê xwe bike heta hazir bibe. Ji bo yî Ebdilxenî Mexzen Ünal silav ji bo te jî Firyal Şêx. Cîhan û Ebdulhemîd Mer'î silav ji bo te jî. Hevraz li vir jî Azad Bavê Bilind êvara te jî bi xêr be ji vir hetanî cêg û tilê silav yek bi yek ji we re. Birêz Şikrî Yûsif mamostê hêja Semîra ji Hewas re ji Bavê Rodî jî re pismamê me Hewas jî silav ji bo te jî. Em bi dengê Îbo Can stranekê diyarî we bikin û guhdar bikin ka em bi hev re lê temaşe û guhdar Xweda Alî ji bo di komenta bixwîne. Aa, ê valla tiştê hebû min got. Suad Baran jî êvara te jî bi xêr be. Silavê min jî ji kesê komentê nehişandine. Belê. Silavê min jî ji war hene. Em ê herin stranekê ji war bêjin. Hêvîdar im dilê we bin. Stranek ji stranê hunermendê nemir Beytocan. Em ê bêjin lê. Her tiştê re dinya fanî Te çi birî te çi anî Her tiştê re dinya fanî Te çi birî te çi anî Her tiştê re dinya fanî Her tiştê re dinya fanî Te çi birî te çi anî Te xwendiye çi zimanî Gelo çima şiyar nabî Te xwendiye çi zimanî Gelo çima şiyar nabî Rabe jî xewa xefletê Guhne de mal û serwetê Rabe jî xewa xefletê Guhne de mal û serwetê Destê min li bêsîrate Roja mehşer û axretê Destê min li bêsîrate Roja mehşer û axretê Ev çi deme çi devrane Em hatin axir zemane Ev çi deme çi devrane Em hatin axir zemane Her tişt vire dünya fane Aymadê min me mivane Her tişt vire dünya fane Aymadê min me mivane Rabe jî xewa xefletê Guhne de mal û serwetê Rabe jî xewa xefletê Guhne de mal û serwetê Destê min li bêsîrate. Roja mehşer û axretê. Destê min li bêsirat e. Roja mehşer û axretê. Wey saet xweş û deng lê dinê bi bavê Reyan Îbo can. Bavê Rogeş gelek spas. Saeta te xweş a guhdara jî xweş golo va komentê ji xweş ji me re rê dikin. Ez ê alî te bikim heta got. Ka te te komenta bixwîne ez ê. Ez ê ji xwarê dest pê bikim. Ehmed Kendal dibê rewa. Silavên bo te birayê min î delal. Abdulxenî Mexzen Menal silav ji bo te jî. Ciwan bavê Şêrman jî, Cîhan, careke dî jî Ebîr Welîka û ji bo te jî Ebdilxenî Mexzen Menal gelek min ama dişîne silav ji bo te jî. Ê min tiştê gil cem min diyar bû îbo va min gotin îca ger tişkî jî cem te peyda bibe. Belê silavên min bo hevalê min ê hêja Azad Bavê Bilind. Ez dexîlê Rebbê we bûm gelek spas Bavê Bilind çavê min î. Cîhan Xelîl, Reyan Îbrahîm. Silavên bo hevjiyana min. Ha, silav. Ya Reyan. Xwedê we ji hev re bêle inşallah. Gelek spas, gelek spas. Mexzen Menal bavê Mihemed silavên min bo te. Tehiyatî li cemî îzayê bûyer xas li fenan Îmad Xelif û Îbo Can. Jî serçava. Û hemû karmendên Êzgeha Bûyer FM. Azad bavê Bilind tehiyê li Bûyer FM heleqa mumtîa. Bitewfîq lekum. Mexzen Menal selamî li cemî. Ez bê te xwendina vana îma. Baş e em baş Ciwan bavê Şêrman, Hikmet Huseynî, Mesal Nur wel hena we surur we etr zuhur tehiyatî lekum bitewfîq daim inşaallah. Diyar Yusuf selamî lek mamosta Îmad. Rewend, Rewend bavê klîbê min Bilind, delalî serçava, Rewendê delal. Rewendê hêja. Serçera û serçava û ciwan bavê Şêrman, silavên min bo te. Gelek gelek silav. Em ê cihan kabê heta defa Em ê bê. em ê hin kabên heta Erê. tekem ser hev. Î bo ez dixwazim Em ê bêjim ji alî guhdara kabin. yanî eger tiştek hebe û daxwaziyên we jî hebin Belê. bê minet yanî. Belê em Tûrka hazir in. mo Îbo can dagirtî ji strana hûn çi bixwazin Xwedê ser sera heta û ser çava. heta tu bêjî vala nabe Eyman. Kam herin çi ji we guhdarî bikin? Wellahî em ê em em bê mûlo stranekî bi hev re bêjin wê ne baştir bî Îbo can. Heya dema wê bê bavê Nê baş, Rogeş. tişt nabe. Heya wilo qenc tu wilo germ bibe. Tişt nabe. Em hev pev Em ê re kerm bêjin. bibin em ê bêjin. Lê me hevalê xwe yê Ferman. ser kontrolê Şêrîn û Merwan jî dixwazin Silavên silavê bo wan wa jî. wa jî ji Destê wa sax temaşevan û bin. ê we jî ji wan re. Xwedê Îbo can ka bi em me got yanî em dixwazin ez Belê. tişkî ji te bibîzim yanî yan te divê ez bêjim te divê em Na tiştekî em ê bêjim. tiştekî ji te Ya bibîzim. ma tişt nabe. Ana ana mistira. Bavê Zêrîn Elî em feryad û sed Ez ax û derfetê emana me didim te bavê bêjin. Rogeş. Tişt nabe. Em di Gelek xizmeta spas guhdara de ne. çavê min. Ji xwe îro em hatine vê xelekek taybet Belê. ez wilo alîkarê Hevalê xwe û hevkarê xwe me vê heleqa û ji xwe destpêka xelekê ji da diyarkirin ku nonekî mêvanê me pirsgirêkek pêr derbas bû. Xwezî hero û lo miro kazir bi xizmeta hizkirî û şopînerê Û ev civatê xweş û geş. Xelkê Ewropa jê piçkî mehrûm in bi rastî lê ême bi telefonekê em karin giş hevdû bidin hevdû bigihîne. Em ê diyarê guhdara bikin ji kesê ji dervî welat ji hundirî welat. Em timî Hazir in û di xizmeta we de ne em strana bo we bêjin û bernameya pêşkêşî we bikin. Fermo bavê Rogeş ka tê çi ji me re bêjin? Em ê feryad û sed ax û aman lê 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 ciwanê bêjin. Lê lê ciwanê. Feryad û sed ax û eman. Lê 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 ciwanê. Ez ketime ber îş û belan. Lê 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 ciwanê. Feryad û ax û eman. Lê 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 ciwanê. Ez ketime ber îş û bela. Lê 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 ciwanê. Heyfa eviya mirê ciwan. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û kula. Lê lê ciwanê. Min daye ber derd û kula. Lê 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 ciwanê. Heyfa evî emrê ciwan. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û xema. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û xema. Lê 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 ciwanê. Heyfa evî emrê ciwan. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û kula. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û kula. Lê lê ciwanê. Derda li dil min dane şax. Lê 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 ciwanê. Nîsan li min bû wek tebax. Lê lê ciwanê. Derda li dil min dane şax. Lê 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 ciwanê. Nîsan li min bû wek tebax. Lê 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 ciwanê. Mêrga dilo can çilmisî. Lê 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 ciwanê. Hişk bûne hewdê sorgula. Lê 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 ciwanê. Hişk bûne hewdê sorgula. Lê lê ciwanê. Û heyfa evî emrê ciwan. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û kula. Lê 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 ciwanê. Min daye ber derd û kula. Lê lê ciwanê. Spas. Hema pêr pêr Îmad ez ê herim mewalkê. Her kerem bike. Pêr pêr hema ez ê herim mama xweş bû xweş bû. Germ germ. Em ê herim mewalkê. Emînê Ehmed, Ya Emînê Allah. Perîxanê. Hay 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 hay. Emîno heyran serê min qurbanım Çem jê çemê Hêlot bişêrî Torun delal av Xwedê kelek vana kelek berdan Dol dor gemî Hey hey Zoza xweşê lol koçerî Dilketin xweşe ezîzê berdilê min û hunermend Îmad Xelef di sê salê pêşîre velolam Hêlov xortanî. Heçê bavê Şikrî siwarê sîqama xulê rema. Emînê Ehmed nas nake ew qesasê serê qumandarê hêlo qorortî. Xwezî efwa bavê Şikrî derket bajê Diyarbekir. Hêlo ji qorortî. De bila carekî ji mîna car zemana hat baş bin xeta Frensawî ji Tirbespîya mala Haco ji wî gundikê hêlo qitranî. Emînê Ehmed qurban heyran tu were tawafa sing û berê min karê min berxê min xezalê del min efyayê li min gozalê lol min zerî. Xwezî kum û kolozê tine şîşe bû bana mêvanê lovê kofî. De hawar delal hawar delal Heyma tu delalî kuro. Esmer û esmera min şêrîn û şêrîna min bi şevbirol bîra min hatî xewna şevê min tî xewna şevê min way şêrîn Ay ay şêrîn ay delal ay çavreş ay ay şêrîn ay delal nazara min. Hay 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 hay. Şîrîna bên gelkî rinde weke bokal nava gunde. Şîrîna bên gelkî rinde weke bokal nava gunde. Tîrek bûlê dilê min de dikim xêrî mîna Kurdan dikim xêrî mîna Kurdan şîrîna min. Ay ay şîrîn ay delal ay şîrîn şîrîna min. Ay delal ay şîrîn nazara min. Herê herê herê. Ay hoy qedab kevel feqîrî em tirsim bimin xerîbiyê Dav kevel feqîrî em tirsim bimin xerîbiyê Weşane bim weça vîreş wez têkevim bi xweliyê Têkevim bi xweliyê şêrîna min Ay ay şîrîn ay delal ay çavreş Ay ay şîrîn ay delal nazdara min. Ay hoy şirin. Şêrîna min gel kirinde weke vokal serê gunde. Şêrîna gel kirinde weke vokal serê gunde. Tîrek nava dilê min de dikim qîrîn mîna Kurda mîna pepûk tova Kurda şêrîna min. Ay ay şêrîn ay delal ay şavreş ay ay şêrîn ay delal nazdara min. Deng li dinê bê Îbo can, destê te jî sax bin Elî can û hûn her hebin. Em ê nekî heta tu jî hazir be mê komêtê ku kesên ku rê kirine spas ji bo Firyal ke dotmama min Edla silav ji bo te jî Selah Hemza Allah aleykum Hesen Hesên silav ji bo te jî kekê Delal Suad Baran silav ji bo te jî Xesan Mehmûd Mehmûd Qamişlo hevalê hêja û delal bavê Şiyar silav ji bo te jî Fewziye Smaîl gelkî bi xêr ser sera û ser çava. Berzan bavê ji xwe silavê me jî ji te re in bavê Ezîz dibê eda raî û ihsas ktir hilo. Silav ji bo te jî bavê Ezîz Firyal û careke dî jî Berzan ji bo te jî Muzaffer Hiso silav ji bo te jî Muzafferê delal Rewend û Hemed Xelef ji welatê Swêdê kurmamê min e nekî wilo komêntek xweş ji te kî. Di Mesai el-Xeyr beyne thuluc el-Suweyd احلى فنان عماد خلف وإيبو جان نشعر بالدفء عندما نسمع أغانيكم الجميلة تحياتي لكم مني ومن عائلتي بالتوفيق صلاح حمزة و أفي دن بري خوندبون محمود قامشلو عبد اللطيف درويش نمسي على الجميع ونتفدب سوزدار عبد المناف هونەرمەندی هیژا و دەلال سماعیل باڤێ یوسف برای دەی دەلال ji Çavên vir min heta silavên min cê jî ku bo ewlê te jî birakê silav min jî. î delal. Ez bawer im bi komênt nehiştin ji behra te nehiştî bo heta heta def'atê. Gelek spas ez keda te ji bîra Sax nakim be Ayman. sax be. Minek îro ser te Silavên sivik me bikim. silavên min jî ji bo ji kesê li me guhdarî dike û li me temaşe dike. Silavek bi taybetî ji bo çavê birakê min î delal Ismaîl bavê Yûsif li Welatê Elmanyayê, welatê xerîb û gurbetê silavê min. Îmad wekî pirs gelo Ya sitar ji pirsê te îro. Îro ez ê hinek pirs Welat kê xweş ma zanî ez dixwazim wilo yanî pirsin bi rastî pirsê te wilo yanî bêjin bi erebî di nav dike ve mewdûî ne û yanî mijarê we xweş in kerem kin. Îmad wekî pirs ez dibêjim gelo çima stranên beriya 20 sala ana tê gotin bi me gelekî xweş din. Gelo cawaziya stranên ana û yê berê çi ne? Belê. Îbo can niha birlo hinekî yanî bersiva vê ne me gotinê xwe yê berî ana digotin. Yanî em bêjin em giyan salên notî em xwe biçûk nakin zêde em giyan wan sala em xort bûn min gênc bûn. Di wan sala de çi dihatin gotin wilo berhem yanî hunermend ji ji bi saza xwe û bi dengê xwe bi wê bûyera gi pêr çê dibû. Heger evînî bî heger ew ê bi. Yanî giş ji bi rihekî digot. Tevlî gi pak bûn jî ha yanî em bêjin ha mînak meselen strana nana hatine nûjenkirin di wan sala dihatin gotin yanî ne yanî ne wilo zêde meqama zêde zehmet û ne ew herekat û yanî tet'îm em bêjin di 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 mecalê musîqa de em bêjin wilo kwîr bikin yanî ne ew tenwî'a meqamata zêde meqameke û Wê çaxê ew teknîka wilo tu bêjî teknîka xurtî zêde jî tune tune bû kopî yanî hemû weke vê jî lê ew qasî xweş bû rihek bû dilpakbûna berê hiskirina berê hemû di wî di wan stranê wan de bûn ê nana yanî çawa bû hemû tiştê nûjen ketine teknolojiya ketî stranê de jî wilo bêrih bûye bûyî stranek demikî ne ana te got yanî bi rastî jî pirsa te ew jî mewdûî bû yanî wilo bi cê xwe de bû yanî bûyî wilo Stranek yanî flaşek e. 10 roj in heyvek e. Zêde zêde salek ew stran vedimire ket. Îca cumhur û temaşevan û guhdar li tişkî nedigerin. Nizam nerîna xwe ez vê dibêjim yanî di wê besateta xwe de di wê qalibê yanî mînak ez bêjim niha nanê tenûrê çima xweş e? Ma çi tê de yî? Tiştek tê tune yî ne? Hevîre ew hevîre û em bibêjin nanê şkeva, nanê sêlê çiqasî xweş ne. Tiştek tê tune piçik av û xwê û ard e heta hevîrtir jî tê tune bes çiqas xweş e. Tişt yani nerîna min dibûle bi wê besateta hanê. Carna jê gelek stran roja îro heta niha tên gotin bi tembûrekî hatî mînak em bêjin berhemên Seîd Yûsuf û berhemên Mihemed Şêxo giş bi tembûr in belkî ha dêkin wek eva el pişt me hatîn seclandin tiştin besît hatin sec heta roja îro tê guhdarkirin û hezkirin. Yanî ne bi wê teqîda zêdeyê ne bi wê alat û tomarkirin û klîp û yanî ew propaganda zêde jêr tê çêkirin. Di nerîna min de. Stran namey. Bi çi rengî bigihê wê bigihê. Belê. Îca ez vê dibînim yanî ev tiştê ku cem hebû ev berê stran dihatin tomarkirin em ê em ê vê jî em ê ji guhdar û şopîneran dêkek kevn li pişt me dêkek kevn li pişt me ye ew jî kultur di wê demê de yanî stran li ser dihatin tomarkirin. Kasêt bûn digotin. Belê kasêt dema kasêt hebû. Baş e hunermend Îmad Xelef me gelekî te westan. Na walla bilakis xwe dest pê nehesiya min zan ez dixwazim tişkî pevr bêjin îbo. Kam ê stranekê pevr bêjin? De baş im. Me çi me çi neqandibo Îmad? Walla evîn êş e û evîn jan e me xwest ji her bexçê her hunermendekî bi stranekî îro bêjin. Îca para hunermendê ku çûyî ser dilovaniya xwe mixabin heçê îro me ji war gotin hemû çûne rehma Xwedê li tev da bi yek bi yek jî. Evîn êş e û evîn jan e. Evîn Azar û Kovan e ji berhemên Seîd Gabarî em ê bêjin. Em ê hev re bêjin û ka Elî çi dime em hazir in. Yal. Evîn azar kovan e Evîn êş e û evîn jan e Evîn azar kovan e Evîn wek pence şêrê ku xwe berdî nav dil û can e Evîn wek pence şêre ku xwe berdî nav dil û can e. Hay hay. Gelekî zor e. Xwezî carkî min dîba bi tenê Min dest daba wê gerdenê Xwezî carkî min dîba bi tenê Min dest daba wê gerdenê Min ê bûta narîn kamikînê Were dem her ne zozan e Min ê bûta narîn kamikînê Were dem her ne zozan e. Evîn şew evîn jan e Evîn azar kovan e Evîn şew evîn jan e Evîn azar kovan e Evîn wek pence şêre ku xwe berdî nav dil û can e Evîn wek pence şêre ku xwe berdî nav dil û can e. Narîna min tûrîna min Şermîn û nastûrîna min Şîrîna min tûrîna min Şermîn û nastûrîna min Were sax ke birîna min Bê te nemaye jîna min Were sax ke birîna min Bê te nemaye jîna min. Evînê şew evîn jan e. Evîna zar û kovan e, evînî şev evîn jan e. Evîna zar û kovan e. Evîn wek penc şêrê ku xwe berdî nav dil û can e. Evîn wek penc şêrê ku xwe berdî nav dil û can e. Derdê dilya û derdê evînê nemîne. Spas ji bo te Îvo. Gelek spas. Ez heta te hazir bim. Spas, spas, spas. Hunermend Îmad got me pev ristira. Gelekî spasî bû. Ez gelekî ez gelekî kêfxweş im û destê destê orkçê me jî Elî. Her bijî. Ew jî hunermend e bi rastî. Ew jî hunermend e. Rast e, rast e. Hunermend Elî. Îbo hinek komênt hene. Hinek komênt em ê bixwînin. Ji bo te silav Cîhan û Firyal, Merwan Mihemed, Bavê Ronî, silav ji bo te jî, dibê tehiyatî min Xalî, gelekî bi xêr ser çavên Bavê Ronî, silav û rêz ji bo Reşo li Omerî, her wiha Doktor Ehmed Ebdo dibê her bijî Mamoste Îmad, silav ji vir heta ba we ji welatê ku hûn lê ji bo we û malbata we jî. Cîhan û Hikmet El Huseyînî Şêxê Delal silav ji bo wî jî. Silavê min jî ji bo. Ez ê ji te re bê li bê dinyan em bi dawî bikin. Wellahî ez bêjim Dêrsim la wellahî sozdarê Delal. Dema me dema me gima be em kar. Ser saet kir çû. Aha. Erê wellahî ser saet kir qediya. Ji xwe ji bo yekê ez ê niha xatirê xwe jî. Tê xatirê xwe ji kê bixwazî? Ji guhdara re. Belê ez ê. Destê min ji wan abî bo. Belê hunermend Îmad Xelef ez gelekî spasiya te dikim ji bo tu îro bû mêvanê xeleka me. Bi rastî tu ne mêvan e, tu hevkarê min e, tu birakî min î delal ezîz ser sera û ser çava te hatî. Ew dengê te sax bi. Înşallah timî û timî bi sehet û efiyet. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bînerên xwe bixwazim. Û ez vedigerim cem te û ez te pevre îma. Belê. Em ê gurzek va stranên. Tamam baş. Tu bixwazi xurfanî tu bixwazi. Em ê me hazir kir mîrana wî bêjin. Em ê pevr bêjin. Tamam. Belê ezîzno guhdar û bînerên êzgeha Bûyer FM wisa em gihiştin dawiya vê xeleka xwe. Hetanî heftiyekî din mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Anha ez û hunermend Îmad Xelef em ê gurzek ji van stranên. Xweş û geş pêşkêşî we bikin û em xelika xwe bi dawî dikin û gotina dawî ji hunermend Îmad Xelef em binerin. Spas ji bo te Îbo. Gelek spas. Û spas ji bo Elî Can û hevalên min li pişt kontrolê jî Merwan û Şêrîn keda wa jî ez wek dibêjim pîroz dikim. Spas ji bo we jî guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê Fêm. Hêvî min golo timî bikaribin wilo di xizmeta we de bin. Yanî bikaribin sedema kêf û xweşiya we bin. Wek Îbo got bavê Reyan em ê hinek gurzek ji strana diyarî we bikin û em xatir ji we dixwazin. Kerem bikin Elî can. Hay hay wez çûman yê wî alî ho yaman ho yaman midî bû qîzek alî ho yaman ho yaman teftan li bejnê dinalî ho yaman ho yaman min got xweskat ya min ba ho yaman ho yaman berz mehkûm ba 50 salî ho yaman ho yaman ho yamana Xwedê. Hey medit keçek ji seriyan Ho yaman ho yaman kez yedir şvetli maran Ho yaman ho yaman medit keçek ji seriyan Ho yaman ho yaman kez yedir şvetli maran Ho yaman ho yaman go xwezît ya min va Ho yaman ho yaman ez bûme evdalim şivan Ho yaman ho yaman ho yaman a Xwedê. bila nehata Tava baranê dê bila nehata Tava baranê dê bila lê nekira Rextê rewanê têjrîkê dostê Bêhna rîhanê têjrîkê dostê Bêhna rîhanê. Bavê Cemo. Dê bila nehata tava terezê dê bila nehata tava terezê dê bila lê negira rexê xerezê dê bila nehata tava terezê têjrîkê dostê bêhna nêrgizê têjrîkê dostê bêhna nêrgizê. Hay ho lê nazê lê nazê çeleng û naz û delal lê nazê lê nazê çeleng û naz û delal Kehêl gerden gazê min bi xwe re bike heval Kehêl gerden gazê min bi xwe re bike heval. Ah le delele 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 Ah le delele derav rav mecole Ah le delele Hasenet sirta kulem Ah le delele qiza و driske polem Ah le delele va takhti va vitedem Ah le delele tene nere pişgolem Ah le delele derav rav mecole. War mala me, war mala me. War lê delê lê delê lê delê lê delê lê her lê delê lê dê hala û hala mencolê la hala mencolê Hesenê Sita Golê Îza û Ehmedê Polê tu tenê mere çolê Xortê gundê meharin wê kîkê bibin piştgolê wê pîsê berdin ser solê. Mecol war mala me delal war mala me mecol war mala me delal war mala me بخوتي بشغرية كراسي خديفية دلي عمات دي دلي عمات دي درب رب من جولي هاي لي دلي لي درب رب من جولي.